Sebama ku ev çalakiya me em tecrîda li ser Rêbertî bişkînin, faşîzma dewleta akp û MHP têk bibin. Em ji vir hetanî gel heval Leyla Guven, gel heval Nasir Yas em silavên germ li wan dikin. Em bejna xwe li ber û hemberî berxwedana wan ditewînin. Her wiha hevalên me yên li Ewropa em silavan germ li ji wan re dişînin. Em bang li dewletên netewî dikin. Em bang li dewleta akp MHP dikin. Ev tecrîda li ser Rêbertî rabe. Em jî wekî gelên din azad û serbest jiyan bikin. Berxwedana me ê bidome heta tecrîd li ser Rêbertî hebe berxwedana me jî dewam bike. Serkeftin. Navê min Cemîle Korkmaz. Em jî weke dewreya 38emîn me tevlibûna xwe ji vê gerevê re çêkiye. Armanca hedefa me jî ew e weke bi pêşengiya heval Leyla Guven de Nasir Yağız, Fadîle Tok çawa gotî em dixwazîn tecrîda ser Rêbertî bişkînîn. Me jî wek piştgirî daye wan em jî dixwazîn tecrîda ser Rêbertiya me bişkit. Heya ku ev tecrîd ser e çalakiyên me dê cor be cor berdewam be. Em hazirê amade ne ji her curê çalakiyan re. Wekî din jî banga min ji bo CPT ev e, erk û berpirsyartiyên xwe xwedî derbikevin. Mafê mirovan bêdeng maye, çima bêdeng maye? Em nexwazin êdî yanî ji zindanan cenaze derbikevin. Bangawaziya min yek dijî ew e 12,000 girtiyên me yên zindanan heye. 12,000 girtiyên zindanan gerek dayikên wan ravin serhildanê bikin, ravin zarokên xwe xwedî derbikevin. Bila em têdî cenazan nevînîn, em têdî derdêşan nevînîn. Dîsa serketin ji bo hemî hevalan. Navê min Yusuf Qere ye. Em tevlê çalakiya grûba 38emîn bûn. Armanca me ya çalakiyê ya sereke piştgirîdayîna çalakiya Leylayan e, Nasiran e. Fadileyan e, Gulistanan e. Bi hezaran zindiyên siyasî yên îro di zindanan dewleta faşîst de li hember tecrîda li dijî mirovahiyê ber xwe didin. Armanca me piştgirî dayîna wan e. Bûyîna çirûskek, bûyîna mûmek tevlîkirina îrada wan e, barî wan e. Tabi tecrîd ew yekê dijî mirovahî ye. Yani dinyayê de tecrîdkirina însanan yani li gor qanûnên qada navnetewî jî qanûnekê li dijî însaniyetê ye, dijî mirovahî ye. Fakat dewleta faşîst tu mafên ku îro di qada navnetewî de ji bo mirovahiyê wek rêze zagon hatin ewdîkirin nas nake. Kî dîrokê de jî wisa ne, wek dewlet dîrokê xwe de jî wisa ne. Tu caran maf nede tu qeyman, tu netewan, tu etnîkên din. Her tim bi talankirin, bi wêrankirin, bi qetlîaman yanî ji împaratoriya xwe bigire heta roja îro yanî ew zîhniyet berdewam dike. Navê me Hasret Kaçan. Ez jî weke keçekî ciwan yê ji wargeha Mexmûrê ez jî çend roj in em ketine greva birçîbûnê. Rastî jî armanceke me heye ji vê grevê yanî hîn zû em vê tecrîdê bişkînîn. Yanî belî ye ku bi bêdengiya gelê Kurd hêdî hêdî ev hevalên me yên di greva birçîbûnê de ber bi mirinê ve diçin, ber bi şehadetê ve diçin. Yanî gerek e hîn zûtir em tevlîbûna xwe xurt bikin. Yanî bangaziya me jî ji spêktê re heye ku bêhtir erka xwe pêk bînitin, îdî tam ser karê xwe bisekinitin, em îdî azad jiyan bikin. Bi rastî jî yanî jiyankirina wisa em îdî na qebûl nakin. Em weke keçên ciwan li vir niha em hazir in ku her kes ra bi ser piyan û bêhtir erka herî giran jî li ser milê ciwanan e ku her milî de xwe pêş bixin ji ber ku em niha di pêvajoyekî pir giran re derbas dibin û erka herî giran jî ser milê me giştiyan e ku em her milî de dest bidin hevdu û rêberê xwe jî azad bikin. Navê min Bedran Pîranî, erkê min hevserokê Dîwana Meclisa Gel a Wargeha Şehîd Rostem Cûdî. Armanca me ya ketina rojiya birçîbûnê wek grûba 38emîn. Ya rojiya birçîbûne li wargeha Şehîd Rostem Cûdî dest pê kirî. Me jî tevlibûna xwe çêkiye. Armanca me şikandina tecrîda ser Rêberê Gelê Kurd Abdullah Ocalan. Tecrîda ku çend salan e di bin tecrîdekî girankirî de ye ji aliyê dewleta Tirk a faşîst ve. Banga me li Yekîtiya Ewropa yên ku dibêjin em mafê mirovan diparêzin, yên ku dibêjin em Îro nirx didin mirovahiyê, em qîmet didin mirovahiyê. Banga me li van e ew e li erkê xwe, berpirsyartiyê xwe xwedî derbikevin ku erkê dikeve ser milê wan pêk bînin û banga me ji bo her çar parçeyê Kurdistanê taybet ji bo gelê gelê Bakurê Kurdistanê, Kurdê Bakurê Kurdistanê banga me ji bo Kurdê Bakurê Kurdistanê ew e ku li kurdîtiya xwe, li zimanê xwe, li çanda xwe xwedî derbikevin. Îro îro Rêberê Gelê Kurd Abdullah Ocalan rêyek, pergalek daniye pêşiya me ku em ku li rêbertiya xwe xwedî derbikevin, tecrîta ku heyî pêşengiya heval Leyla Guven de Li em vê tecrîtê şermizar dikîn. Ew tecrîta di bin pêşengiya Leyla Guven de dest pê kirî, em jî piştgiriya xwe ji bo we dubare dikîn û hemû hevalên ku zîndanan de çûyîn şehadetê û em wan bîr tînîn bi rêzdarî. Berxwedan jiyan e, bê serok jiyan nabitin, serketin her ya me ye.